Rêxistina DAIŞ'ê meha borî yek ji mezintirîn êrîşên xwe ji 2017 ve li Badiya naverasta Sûriyê pêk anî. Cara yekê ye ku ji 2019 ve DAIŞ'ê riyeke stratejîk li bejahiya Reqayê ji bo çend saetan kontrol kir beriya ku vekişe bejahiya Resafayê. Ev ji bo deverên jêr kontrola rejîm û alîgirên wê Rûs û Îranê. Li herêmên Hesedê li gorî amarên Rojava Information Center, DAIŞ'ê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî di meha Adarê de 27 êrîş pêk anîne. DAIŞ di du mehên derbasbûyî de êrîşên xwe çi li herêmên Hesedê çi jî li herêmên rejîmê zêde kirine û em xwe ragihand ku meha siyan meha herî xwînî bû ji 2017 de. Em matmayî namînin eger DAIŞ dîsa bi taybet li Dêra Zorê carekî dîn bi hêz vegere. Fermandariya Navendî ya Amerîkayê hefteya borî ragihand ku wan bi hevkarên xwe re ango Hêzên Sûriyeya Demokratîk û Hêzên Ewlekarî yên Iraqê di sê mehên destpêka vê salê de 94 çalakî pêk anîne, 18 çekdarên DAIŞ'ê kuştîne û 63 jî desteser kirine. Çavdêr bawer dikin operasyonên Hesedê û koalîsyonê ne di asta aktîvbûna DAIŞ'ê de ne. Ev yek li gorî gelek şirovekaran ji ber mijûlbûna Amerîka bi girjî û aloziyên li Rojhilata Navîn diqewimin. Fermandarên YPG'ê ku hêza serekî ya Hesedê ye, tekez dikin ku hevkariya wan li gel koalîsyonê bihêz e û berdewam e. Lê di heman demê de berpirsê ragihandina YPG'ê Siyamed Elî eşkere dike ku mijûlbûna Amerîka û cîhanê bi şerên li Rojhilata Navîn derfet da DAIŞ'ê ku aktîv bibe. Û bi taybet ev her pênc şeş heyvên ku derbasbûyê de jî derbas bûn, diyar bû tevgera DAIŞ'ê gihaye çi radeyekî pir bilind û îstîfadeyekî mezin ji vê mijûlbûnê kir û bi taybet li kêleka wê nakê êrîşên dewleta Tirk a dagirker jî hene. Ev nakê hemû bûne qezenciyên mezin ji bo şaneyên DAIŞ'ê yên veşartî û rojane em dibînin ku li gelek herêmên Sûrî çalakî xwe pêk tînin. Li gorî amarên ragihandî derbarê êrîşên DAIŞ'ê de, devera herî şanên DAIŞ'ê lê aktîv in herêma Dêra Zorê ye. Ne tenê DAIŞ'ê, mîlîşeyên bi ser Îran û rejîma Sûriyê de ji qiraxa Rojavayê Firatê êrîşan tînin ser koalîsyon û Hesedê. Berpirsê ragihandina YPK'ê eşkere dike ku êrîşên mîlîşeyên Îran û rejîmê û êrîşên şanên DAIŞ'ê li heman cih û demê pêk tên. Yanî helbet ew êrîşên ku ji herêma di bin kontrola rejîma Şamê de li ser hêzên me pêk tên, ew çi ji hêzikên girêdayî rejîma Şamê bin an jî yên girêdayî rejîma Îranê bin, helbet bandorekî xwe li ser herêmê dike û bi taybet mijûlbûnekî ji bo hêzên me wek Qesedê dike li şerê dijî DAIŞ'ê de û DAIŞ jî sûdekî pir mezin digire ji va êrîşa ku carna di bin bi navê va êrîşa an jî di bin va êrîşa de êrîşê xwe pêk tîne. Çavdêr bawer dikin ku Amerîka xwedî rola herî mezin û girîng e di Rojhilata Navîn de ji aliyekî nahêle şerê li Rojhilata Navîn ji kontrolê derkeve, li aliyekî din jî li gel hevkarên xwenî xwecehî rê ber aktîvbûna DAIŞ'ê digire. Niha ez bawer dikim ku DAIŞ'ê wê nikaribe careke din kontrola xwe ser erdê vegerîne weke 2014. Ev yek bi merca ku deverên rêveberiya Hesedê berdewam be û hêzên ewlekariyên Iraqê di fişara ewlekarî ser şanên DAIŞ'ê de berdewam e. Ev hemû wê ne serkeftî be bêyî ku koalîsyona dijî DAIŞ'ê hevgirtî û bihêz bimîne. If the coalition stays together and if the security forces continue to cooperate against the threat of ISIS. Berdevkê Wezareta Berevaniyê ya Amerîkayê Pentagonê hefteya borî got Amerîka bi neyaz e ku hêzên din li Rojhilata Navîn bi cih bike da ku parastina zêdetir ji hêzên xwe yên li herêmê bi cih bike û bizavên xwe yên li dijî berferhkirina şer li herêmê zêde bike. Li gorî pisporan, rêxistina DAIŞ'ê di bikaranîna alozî û girjiyê li herêmê de pir zîrek e. Di 2014 de ji nava aloziya Sûrî û Iraqê derket û di demek kin de rûbareke berfireh li Sûrî û Iraqê kontrol kir. Niha rewşa Rojhilata Navîn careke din aloz e. Ango zingilê metirsiya vegera DAIŞ'ê ye ya 2014. Û Hesedê bi piştîvaniya Amerîka hewl didin ku rê ber vê vegerê bigirin. Zana Umer Dengê Amerîka, Qamişlo.